Letaxa Köprübaşıya Nisebina Merdin'e Ciwanan ji bo balê bikişînin seraştiya cîhanê pêşbirka Gogê li darxiz. Ev turnuva li Nisebinê ev 5 salên çêdibe, îsa jî bi beşdariya gelek ciwanên ji welêt û ji derveyê welêt pêkat. Ciwanên ji Köprübaşiyê ev 5 salên ji bajar û welatên cuda cuda tên Nisebinê taxa Köprübaşiyê û organîzasyoneke wiha pêk dînin. 6 سال آموزه تoprak sahanı kadar dizin amzaru biya xot inna bira xwa ego hatnam teşekkür hamd katken ego hem derva hem navan sevini hem je vaka Mersini vaka Antabi vaka Avrupa ego hatnam jwar teşekkür. Organizatörê vê pêşbirkê Şeyx Muzaf di axaftina xwe de armanca vê turnuvayê bilêv kir û got em hevalin ku li vê taxê bi hevdûra mezin bûne her sal em digihînin hev, gog dilîzin û bîranînên xwe nû dikin. Beşdarên turnuvayê û hemwelatiyên ku li van pêşbirkan dinêrin kêfxweşin. Gavê maçê em hem hevdû bînin û hem em piştî çend sala em pevra buluşmuştin. Maç sporayê ne önemli ye. Amaç gombigin hevdû. Em derojî hem pevra bin. Em vê etkinlikê me îsal em adamişî bütün dünyayê barış etkin, aşitî etkin.